Pêşangeha dubara avakirina Sûriyeya pêncan duh roja şembiyê û ji bo neancamdana turê keftinan di wî warî de navbera beşdarbûyan û rejêma Esed de bidawî hat. Pêşangeh li Şama paytexta Sûriyê di bin navê Amirha Angowê ava bike hatibû lêdarxistin û 5 roja domand. Li gor rojnameya Eşşerq el Ewsat ku destpêka dergehê serekeyê bajarê pêşangehan ku pêşangeh li wir hatibû lêdarxistin, tabloyeke mezin hatibû dariştin û li ser wê tabloyê avahiyên mezin ku bi awayekî endeziyarî nûjen li gor yên welatên pêşkeftî hatibû nixşandin û wate ku Sûriyê bi vî awayî were dubara avakirin. Ji aliyê xwe ve jî balyozxaneya Emerîkî li Şamê çarşemba borî daxuyaniyek belav kiribû û tê de gotibû ku ew kompanî û welatiyan hendanî beşdariyê di wê pêşangehê de naka. Ji ber ku mebest jê ew rejêma Esed sûdmendiyê jê wergira û bimîne li ser desthelatê. 300 û nod kompanî ji 3 welatên erebî û biyanî beşdarî pêşangehê bibûn û serdançiyê pêşangehê gelek kêm bûn. Berûva jî ku ragihandinên xwecehî û yê bi ser rejêma Esed ve diyar dikirin. Serbarê ku îmzekirina turê keftinên aborî nehatin ragihandin. Li gor lêkolîn û pisporên aborî ku proseya dubara avakirinê pêwîstî bi 400 milyar dolarê Emerîkî heye. Heman demê ku welatên Rojavayî tekez dikin ku ew di ti proseyên dubara avakirinê de beşdar nabin. Tava guheztineke siyasî rasteqîna li Sûriyê newê encamdan.